Justice and State Department are announcing a historic $50 million reward for information leading to the arrest of Nicolas Maduro. Wezareta Dadê ya Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê û Wezareta Derve xelatek bêhempa ya 50 mîlyon dolarî ji bo agahiyên ku bibin sedema girtina Serokê Venezuelayê Nicolas Maduro ragihandin. Maduro, ku bi hevkariya bi komên terorîstên biyanî re ji bo bazirganiya madeyên hişber û belavkirina tundûtûjiyê li Dewletên Yekbûyî tê tawanbarkirin. Ji hêla rayedarên Dewletên Yekbûyî ve wekî yek ji mezintirîn bazirganên madeyên hişberên cîhanê û gefek cidî ji bo ewlehiya neteweyî ya Dewletên Yekbûyî tê binavkirin. Justice and State Department are announcing a historic $50 million reward for information leading to the arrest of Nicolas Maduro. Maduro uses foreign terrorist organizations like TDA, Sinaloa, and Cartel of the Suns to bring deadly drugs and violence into our country. To date, the DEA has seized 30 tons of cocaine linked to Maduro and his associates, with nearly 7 tons linked to Maduro himself, which represents a primary source of income for the deadly cartels based in Venezuela and Mexico. Cocaine is often laced with fentanyl, resulting in the loss and destruction of countless American lives. The DOJ has seized over $700 million of Maduro linked assets, including two private jets, nine vehicles, and more. Yet Maduro's reign of terror continues. He is one of the largest narco traffickers in the world and a threat to our national security. Therefore, we've doubled his reward to $50 million. Under President Trump's leadership, Maduro will not escape justice and he will be held accountable for his despicable crimes. If you have any information to bring this criminal to justice, call 1 202 307 4228 or go online.